مرال خانم قال كي سباس جبو هاتنا تجبو دنجي امريكا ما دخاس ام بروشا بريس صلاح الدين دميرتاج دس بيكن هفسروكي بري هدبي ديسان جارك دي توزك نولي دجي هاتي فكرن اون چه دي بيجن سروينا Hinduzanın در حق Demirtaş'ta Strasbourg'da dadgah mafyan Mirova'da bir yarek hatedan ve bir yarede dibejin gerek Demirtaş hemen derkeve tahliye beve yani azat beve lehemberi ve ev listikeke yani listikek ava bu listikek çava de dozeki de dücara bir yara gırtınedan yani de diroka dadgahede darzandine de yandı زاگونه ده تشکیوساتنه یعنی ریاوتنه جوخه مجی روجع اول گفت اف نه بریارا دادگاهیه اف بریارا Erdoğan'ı yani hükümet abiye dem ki zedel serden ne çur rojadın Erdoğan bu hoşqa itiraf kir got amwan bernadın jivi alide yani doza Demirtaş yüksek da o dozendin bu aliye hukuki yani aliye zagoni em nikarim binerxinin jiberku civet edetine yani ez veku hukukna sekim dozekede dücara biryar nayedan تبيجي اف تولستاندن با لشونا هالويستي هدبي مثلا هالبجارتنين شارداران لاسطنبولي كو هدبي هالويستك ورقتش بو هندي كو هالويستك دجي اك بارتي بو اف برسفه جويرا yani merekara verici şirove bike jiberku لهمبري AKP و MHP ما بريارة خود هالبجارتنا ده هالبجارتنا هرمي ده أشارة ده ما عالية ديمقراطية ده ما بريارة خدا يعني درد ما AKP و MHP Erdoğan براستيجي هر كودشة تركيا بر سروبج كريه يعني ماف نمايه دادگه نمايه دارزاندن نمايه فاشizm ماتيه يعني ام بيجن نجات پرستی anka Türkiye geleki bilind bu yerli hem biri Kurda taybet mafin Kurda zamanevan nasnamavan çandavan hebunavan geleki erişe mezin hene de aliyedin de jil hem biri HDP hene وكو تبرسي راسته اف نبر يارك شخنا وزاغونه ده اف بريارك سياسيج اليدن دجي çava bejim intikam digren yani vekave ceza dikin HDP yani ve bir yara xda emji iktidar eketin lehemberi veji em eri şexa bilintir dikin yani mana kueji eve lehemberi Brez Demirtaş'ı taybet kinavi heye kina Erdoğan heye jiberku yani hafte Haziran'da 2015'da piştiye brastici HDP geleki dinava Civake'de, dinava Türkiye'de, Navnetevi'de Ali Karyaki mezingirt yani lehemberi AKP, politikaya AKP jiberve ev goraku dibejin eder doravi tişkiji birnake ve meşru sadık intikam digre. هي هيا بالشويه كي بالريكه كيكو دمرتاش بي آزاد كرن بله يعني gerek زخت زيده به برتك زيده به شخو زيدنه لبله gerek اف خويا به براستيجي يعني برتكين ديمقراطيك جبركو يعني قرتنا فيغا دمرتاش o yüksek dağ jiberku derhek yüksek dağ jid bir yarek nu hatedan her du hevre bir yarekdan jibona wan her duya seri de Demirtaş adı duyaji yüksek dağ mesaj eki didin HDP hemi yani jivi alide bir yareki geleki gringe jibona peşeroji gringe yani vokumugot bir yar juha ned navazagone de bir siyasi öbe goherandın jiberko öv siyasi berteken siyasi demokratik be goherandın la Avrupa jil ve dereci Amerika jil Kürdistan jil yani her dere le Türkiye jil bertek eve riyavanji tayin bike yani eve riyavanji belli bike. باشا هفالندين هذا بيديسان قال لك شو انا بن شافن ياند زندانا دانا دوز لدجوان جهات نفكرن لنا بهمان شوي دوزا بريز دمرتاش وهفالندين كو هفسروك اندام البرلمان وانايا yani çava bejim mesela demadine peşi dusal beri yalnız da hep vekilime vekil buna wan xistin şu mesela Osman Baydemir, Ahmet Yıldırım,
Faysal Sarı Yıldız yani yanzı vekil ve bir yere evkirin irada gel bin pekkirin o vekil tübünavan xwendin xistin yani anka derhaq vekila hemiya da 2 sene yani doz gora ne gora zagone ya jiber ve ki dixwazin wan ew dikin nişan didin o gora ve helvesta yani hew didin Demirtaş lideri ve partiye bir yani hevserokê ve bir û bi rastî jî hezkirinekî mezin heye di nava gel de di nava hêzên demokrasiyê de di nava Tirkiyeyê ne tenê nava gelê Kurd de nava gelê Kurd de jî her derê li Ewropa jî li Başûr jî li Bakur jî li Rojhilat jî li Rojava jî mesela em dizanin hezkirina li hemberî wî gelekî zêde ye û Demirtaş wexta ku di hundir de bû ev nêzîkî 3 sala ye gelekî xebatên xweş jî kirin yani pirtûk nivîsandin nameyê xweşandin tu cerî têkiliya xwe derve qut nekir yani ji vê alî de ew bi rastî jî ez bawer ew poşman bibin ji ber ku Demirtaş her ku li wê derê de be hezkirina wî alîkariya wî bilindtir dibe. Meral Xanim û li vir li Washington hatine digel kekê hişyar ku ew jî endamek diyê Meclisê endamek diyê Parlemanê Tirkiyeya li Kongres ve gelkî xelk dîtine li Wezareta Derve ve xelkê dîtine ve xelkê din li Amerîka dîtine. Yani bu mesela demokrasiyetê li Tirkiye û mesela bi taybet jî azadkirina van endamên HDP. Hûn çi dibêjin wan û çawa dikarin wana razî bikin wana qayîl bikin ku divê Amerîka zextekî bideyne ser hikûmeta Erdogan ji bo ku wana azad bikin. Mej Amerîkariyar got yani ev tenê mesela Rojava yan leşkerî nîne, militarist nîne ev meselak mafe yani gelê Kurd bi rastî jî mafê xan dixwazin yani li Bakur jî dixwazin, li Rojava jî dixwazin, li Başûr jî dixwazin, Rojhilat jî em bêjin hewdana wan heye. Em me got ev têkiliyê ji ber çavê xwe wenda nekin yani ji vî alî de ji aliyê demokrasiyê de jî gerek hûn zêdetir li hemberî Tirkiye gotinê xwe bêjin yani em bêjin îro siyasetmedar di zindanê de ne qestê cî yani rojnamevan em bêjin akademisyen Xwe ew xwe dibêjin Amerîkî dibêjin û herkes dizane ku ji mala rojnamevana ku di zindanê de ne li Tirkiye li her cihê dî bitire. Lê bersiva wan çi ye? Bersiva Amerîkiya çi ew çi û ji bersiva wan û çi tê digehin? Yani gora ku me fehm kir bersiva wan hûn dizanin her tiştî zelal nabêjin yani ji vî alî de derheq Putin û Erdogan nêzîkbûna wan ev nerehetin, rehetsizin yani dibêjin Türkiye endamê NATO'ya ye, müttefikê me ye gerek nêzîkî wan nebin. Yani ji vî alî de gelekî aciz bûne. Ji ber ku aciz bûne dibêjin ev biryara kongreye herhalde F-35 dibêjin ji bo nedin ji vî alî de gelekî daxifin û tiştê ku em dibêjin hemî dizanin ji xwe yani çi tê kirin li Tirkiye ev hikûmet çawa dimeşe yani mafa çawa bin pêk dike li hemberî gelê Kurd hewldana wan çawa ye vana dibêjin em dizanin dibêjin em hêdî di vî alî de têkiliyê xwe em ê zêdetir bikin û em ê Tirkiye nahêlin yani vî alî de aliyê leşkerî de di aliyê em bêjin teknolojiya çekan da teknolojiya çetan da yani ji vî alî de tişkî xerab nabêjin lê belê gerek zêdetir bêjin yani ji vî alî de. Belê lê li gora zanîna te Tirkiye yan AK Parti yan Erdogan wê bikaribe bimîne endam di NATO da û digel li heman dem ewî çekê giran ewî teknolojiya çek ji Rûsya bistîno bikire? Yani vêga ew ne zelal e lê belê ez bawer nakim yani ez bi xwe şexsî bawer nakim rast e ez 400 girtin lê belê anka nîqaşek mezin heye nav netewî de li Tirkiye jî heye yani anka em bêjin gelê Tirkiye hêzên demokrasiyê nêzîkbûna wan û Rûsya jî ne ewke ne tişkî rast e yani ji aliyê leşkerî de em bêjin ji ber ku em dibêjin gerek Tirkiye nêzîkî yekîtiya Ewropa bibe nêzîkî mafa bibe nêzîkî em bêjin azadiyê bibe yani gelê wan wekevî bibe ji vî alî de yani Tirkiye ji aliyê leşkerî de ji aliyê militarîst de tiştê ku karû bike her tişt kiriye heta îro yani ji bo ku ev tişt
çareser bibe lebeli aliye leşkeri de psikolojik Kürdi nikarin çareser bikin. Yani hem silahı hem heri mezinci bigirin nikarin jiber ku 40 sal eftiş devam dike. Yani Türkiye Türkiye'de xwazda cerrû leşkerî de çek de gelkî bihêz be bi qewet be ji bo Kurda. Bele. Dixwaze ve dixwaze. Ez ê bi hemiya bikujim. Ez ê hemiya bikujim, ez ê hemiya bigirim. Ne İran'a, ne welatên Erebî ne di cihek diye tenê ji bo Kurda ya. Ji bona Kurda ye, yani bi taybet ji bona Kurda ye. Lebele ev em dizanin naçe serî. Yani riya diyaloğaya, riya müzakereye, riya demokrasiye, riya hevditine, ji Amerika rejimi ev got, em ji Avrupa rejimi dibêjin, ev jî dibînin şixwe, ev jî berçavê wan e. Ez bawer dikim dîtinê we bi Emerîkiyan re gelek behsî Rojava û rewşa Rojava dihat kirin û taybet jî Tirkiye yan plana Tirkiye di Rojava da. Ji xwe Amerika wexta em kala Kurda dikin ewil Rojava dibêjin. Yani anka di Rojava wan de jî yekemîn Rojava heye. Yani o Rusya, tekiliye Rusya û Türkiye heye. Rojava dinci em dibêjin Bakur gelek Kurd û HDP li hemberî vê tiştî girêdayî heve. Em dibêjin vana cuda nînin berçavê xwe. Yani hevdîtina de ev ji xwe mesela mezin ev e. Ji vê alî de gerek Amerika hewldana xwe vê alî de pêş ve bixe. Yani ji bona ne tenê em bêjin bölgekî heremekî ewlekarî ew jî rast e, lazim e. Lebelê aliyedin de jî tekiliye de gerek hevdîtinê de demokrasiye de pêş bikin. Meral deniz bejdaş gelkî spas ji bo Spas xweş. û hatine te ji bo dengê Amerîka. Gelek ez jî spas dikim, gelek sağ ol.